Ji bo yekem car dîroka Qazaxistanê de Kurdek dibe parlamenter. Di du rojên borî de hilbijartinên parlamentoya Qazaxistanê bi rê ve çûn. Li gor encamên destpêkê ku Komîsyona Hilbijartina Nav wî welatî belav kiriye, carek din partiya desthilatdar Nûr Oten zêdetir 76% a dengan bi dest xistiye. Cîgirê Serokê Komeleya Berbanga Kurdên Qazaxistanî Vekîl Mustafaev ku di heman demê de kadirê partiya Nûr Otenê di hilbijartinan de dengên pêwîst bi dest xistin û bûye yekem parlamenterê Kurd di dîroka parlamentoya Qazaxistanê de. Vekîl Mustafaev di sala 1982 de li Komara Qazaxistanê ji dayik Cîgirê Serokê Komeleya Berbanga Kurdên Qazaxistanê ye. 2010 li Zanîngeha Tûran a Qazaxistanê bawernameya Bekaloryos di yasaya navneteweyî de wergirt. 2014 master di warê aboriyê de xwend. 2017 doktora di zanista siyasî de xwendiye. Wezîrê Derve yê Îranê dibêje vegera Amerîka ji bo rêkeftina atomî bi bê nehiştina dorpêçan bê mifa ye. Mihemed Cewad Zerîf ragihand divê Amerîka ûEwropa bizanin ku Îran amade nîne li ser pirsekî danûstandinan bike.